پشتی دمهانگو بسر ایریشکردنا ڕێخستنا داعشێ بەسەر باژارێ حاسێکێ بە دەرباز بوو. هێزên یەکینên پاراستنا geliya pegedane diyarkirin. Gowan aliyê Rojhilatî taxan neşwa ji rêxistina Daişê rezgar kirin. Pêştî gopevçûnên tund di navbera herdû aliyan de derketin holê. û tê zanîn got rêxistina Daişê taxan neşwa û hin taxên din ji xwe re xistibûne bargeh. Her wisa serbazekî ji pegeda diyar kirin. Gowan karîbû taxan neşwa û hin deverên din ji Daişê baqij bike. Pêştî got hêzên rejîmê ji taxê xwe vekişand û nikarîbûn ber siva rêxistina Daişê bike. û wek gotê xuyanî kirin got Daişê derbasî çi navçeyê dibe. Wan deveran mayîn dike û wêran dike. بدأنا بالحملة منذ 15 يوما. بری 15 روزان me dest bi vê operasyona li dijî Daişê kir û şervanê YPG û YPJ tax û deverên din ji Daişê paqij kirin û wek got niha hûn dibînin ev rêxistina teror ji xerabiyê pê ve li pey xwe nahêle û malê welatiyan diteqîne. وبعد خروجها يتم تخريبها وتفجيرها. Lê aliyekî din ragihandina bi ser rejîma Esed veda diyar kirin. Got rejîmê taxan neşwa û taxên din ji Daişê rezgar kirine. û li gorî hin çavdêran got rejîma Esed li ser ragihandinê bi tenê şer dike û li ser zemînê lawaza. Lê aliyekî din jî ya pegeda zanîn got wan ew dever rezgar kirine û hin raporên din jî anîne ziman got şer û pevçûn di navbera rêxistina Daişê ji aliyekî û hêzên rejîm û YPG ji aliyekî din ve lê taxên Ez-Zuhur û çerxa Elbane û Ramedê qewmin. Di haman demê de lê taxa Neşwa Rojhilat û taxa Vêlad bi temamî hatiye wêran kirin. Hin ji wan di encama towbaranê de û gelek ji wan Daişê mayîn kirin û teqandin. Lê hêleke din bi dehan jê termên çekdarên Daişê li ser riya bajêr hatine dagirtin. قبل 3 أيام تم تحرير هذه المنطقة. Me ev dever ji beriya sê rojan ve ji çeteyên Daişê rêzgar kiriye. Daeş gelek otomobîlê mayînkirî li vir bikartaniyê lê me karîbû vir kontrol bikira û em gelekî kêfxweşin bi vê serkeftinê. نحن سعيدون بهذه النصرة. Wek got cavdêr dibînin got ew rêxistina teroriya Daişê derbasî çi navçeyê dibe. Wêran, talan û xemgîniyê digihîne wir. û heman rêxistin cudahiyê naxê navbera tu kesî de û armanca wê herdem ew e wêran kirin û kuştin.